Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş berdewam dike em serhedê ne eva em serhedê gav bi gav digerin îro jî em hatine Gîhadînê germava Gîhadînê em ê piçikekî germava Gîhadînê nas bikin û em ê binihêrin hela germava Gîhadînê çi karî dike tê çi wateyê yan jî feyda wî laşê mirovan re çi ye. Em niha li vir hevalekî me heye em ê wî re piçikekî nîqaş bikin em ser germavê hela germav çi ye çi nîne em wî bibînin. Noşî can be we xwarina xwariye ez bawer im niha jî we çaxo daniye ser kuçik û çaxo hêviya çaxo ne. Me jî we dît me got em wek mînanî bernama ger û geş em were piçikekî sohbet bikin hela hûn çi dikin. Li vir germava Gîhadînê ye hûn hatine germavê hûn îşev vir in yan ne li vir in. Piçikekî behsa germavê me re bikin û seyrana xwe me re bikin. Wele em doxo vestê em rê ketine hatine vira germava Gîhadînê. Em em hatine vira baye tiştekî zaf pir xaş e. Tiştekî pir hênik e. Ava wê ya germ e. Qaplîca wê ya ser re çûnîne. Em hatine vê derê me çawa xwe dem kir, me çawa xwe xwar. Me peza xwe şecê kir, me goştê xwe da serê, hê qawirmê me jî hoy ve sêla me serê. Wele me nanê xwariye hûn hatine me caka tev vexwin. Erê. Vira tiştekî zaf xweş e, tiştekî zaf rind e. Ava wê jî şifalî ye. Erê yanî tiştekî qalîtelî ye ser re çûnîne. A hevalê xwe re bêjim a hûn vê çiyayî jî dibînin. Manzara vê ya erê zaf erê zaf tişt erê av diherike hem jî binê ge hemû kevir hesa qul kiriye diherike. Xwedê tiştekî mucize ye vira yani tiştekî zaf rind e. Eva ava jî gerê were derlendirmişkirinê. Yani bu tüm van belgana hemû ya bire dağıtılmışkinê. Çünkü eva ava aveka şifalî ye, yereka bine erdê de ava kel dertê. He, tiştekî zaf delal e, tiştekî zaf meşhûr e. Ewel em hatine boy gerê, boy heweka temîz bistînin. Em hatine ketine germavê, em ava kel derketine, em hatine vira me çax xwe da ser. Xwedê em rûştine, em çax dixwin muhabet dikin. Belê. Ez bawer im çay ça çiyê yan jî ça kuçik pir xweş e. Tu piçikekî çay hem te behsa qawirmê jî kir behsa xwarina xwe bike hûn qawirmê ça jî dikin piştra ça çay vedixwin piçikekî behsa wî bike. Ayve me daye ser kuçikê xwe. Me agirê dara agirê xwe dadaye me qawirma xwe çêkiriye. Çawa me jî ser dema me jî ser hazirê. Erê yêra me pir xweş e. Belê spas dikim hevalên hêja me tevayî guhdar kir niha bîna qelî em birçî kirin em niha binêrin hela qelî ça çêkirine xweş çêkirine yan çênekirine em qeliya xwe binêrin. Lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê lê can lê can lê canê lê tew canê min bi Min got ev qelî kê çêkir? Me çêkiriye bira. Qelî eva qeliya eva qeliya xêra Resulullah ra ya xortimciya nîne. Tu zanî em boy rizayê Xwedê dixebitin sözê heta ez otobêscî me 22 sal e min e. Tu zanî em alin terîna xwe qezenç dikin tênê bira kulfete xwe eger Panotek ve di panot de loqmek ve em dixwin lê dixin çine mala xwe. Em nota an xortimciye dinê naçine Antalyayê, Bodrum, Marmarê, Sinopê. Niha tu piçikekî dikarî behsa wê bikî. Goşt goştê çi ye we berx pez ya berx yan jî pez ew kir şerjê kir piştre jî we ça çêkir eva. Me peza xwe anî şerjê kir. Me anî qut qutî kir. A me sêlax da serê. Agire xwe da binê, ame deveya qapat miş kir, keliya hate vê qiyamê. We ser kuçik çêkir ez bawer im. Li ser kuçik. Ê baş, spas, destê we sax be, bi rastî jî tema wî jî pir xweş bûye, em ê niha hêdî hêdî qeliya xwe bixwin. Belê temaşevanên hêja em gera xwe ava mesiya berdewam dikin. Niha apê Xalis cem e. Apê Xalis hem dengbêjî hem jî çîrokbêjî vî gundî ye. Em ê piçikekî wê re sohbet bikin. Apê Xalis merheba ji te re. Merheba. Merhaba min serçavê min rast. Serçav neyêşê apê xalis tu piçkeyek dikarî behsa jiyana xwe behsa gund behsa dengbêjî behsa çîrokbêjiya xwe me re bikî. Belê serçavê min. Zemanekî ava gundê me dewamî dawatê wî ewê wî ez dewamî diçûmê. Mesela ew xwe dawat çê dibûn hetanî gazî min nekin ez nehatama dawata ew dawat xweş nedibû. Îja niha jî îro mesela orkestra derketiye, mesela ev dev derketiye. Bi aha tişt miştê aha derbas dibin. Îja dîsa ara sere mesela ez têmê gurintîk evek dîsa mesela hebe cîkî ez careka dinê diçim qatna miş dibimê. Belê, em jî niha dixwazin tu me re çîrokekî, stranekî xweş bêjî em te guhdar bikin. Ser çavê min. Ez ê niha ji we re kilama Ferzê bi Hekarî bêjim. Him kilamî tê gotinê, him bi çîrokî tê gotinê. Ez ê berê bi çîrokî bi zardan hikayetkî bêjim, ji bira cimaetî bêjin ji bo xatira bira li cem we xatira bimîne. Belê, kerem ke em te guhdar dikin. Dibê zemanekî du hev bira hebûn, her dika zaf ji hev du hez dikirin. Dibê her bira jî Efendimê xwe re bêjim evlî bûn her da dibê soz dane hevdu yekî gote birayê mezin gote birayê piçûk go eger go kulfeta te go kulfetê her da jî hemlê wana çê bibûn dibê ja birayê mezin gote birayê piçûk go eger hemla kulfeta te eger qîz be Hemla kulfeta min kur be, ez ê qîza xwe bime kurê te. Eger ku hemla kulfeta te kur be ya min qîz be, ez ê ji hemla qîza xwe mesela bidime kurê te. Dibê her da soz dane hev. Dibê yekî kur anî, yekî qîz anî dibê navê keçikê dayîne Ferzê, navê gede dayîne Hekarî. Dibê îja Ferzê bi Hekar efendimê xwe re bêjim mezin bûn. Ferzê jî dibê 15 salî bû, Hekar jî dibê 15 salî bû. Birakî Ferzê jî hebû, navê wî Sadûl bû. Efendimê xwe re bêjim dibê evana dayê di soz da hev Ferzê kirine pêşkêrtma Hekarî. Dibê zeman de bavê Hekarî dimire, bavê Sadûl dimîne, bavê keçikê. Hekarê êtîm dimîne yanî. Hekarê êtîm dimîne. Mesela av ew Sadûl jî la Ferzê jî bavê wê heye. Îja bavê wê devê xwe diguhere paşê nadê. Ji ser sozê xwe nasekine ji dayîna wê vazgeçmiş dibe. Ya dibe rojekî Hekarî gote Sadûl go Sadûl Sadûl jî bûrayê wî bû kurapê wî bû go Sadûl la heqê Xwedê hanîne go bavê te saxiya xwe de go sozê vê keçikê da min îro jî go bavê min miriye bavê te bêbextiyê dike go min nadine te go ja niha çi dibêjî me re Rêkî dayîne pêşiya me. Ew jî la gotê go wata go go em ê ji vî melmeketî herin go zavî zengîn bûn. Bavê wana jî paşa bû. Go em ê qedera deve, qedera 200 mî, qedera mesela 100 200 deveyî em ê hirin ji vî melmeketî herin ji xwe re herin melmeketekî başqe kê derê şivarê ketiye pêşiya me em ê herin. Ji xwe re em ê gundekî cîkî melmeketekî yê leşmêş bin. Efendimê xwe re bêjim. Evana rabûn. Ereb çovanekî wan jî hebû. Erebnamalekî wan jî hebû. Ew jî xistine nava erebnamalê xistine nava deva ereb çoban kirine nava miya dibê devê xwe helemiş kirin bazirganê wan rê ket. Şive rê ketine pêşiyê dibê êvar da çûn bi şeveqa sibê re dibê çûn li qorxekî tarî bû şev bû lê êwirîn dibê li qorxekî sekinîn. Sekinîn efendimê xwe re bêjim. Rabû dibê Hekarî gote Ferzê, Ferzê de pêşkêrtina wan e bi xwe re birine dergîsa Hekarî ye. Sadûl jî ew jî birê Ferzê ye. Ew jî bi xwe re birine. Ereb çoban, ereb namalên we ji nava pezê wan dane. Dibêje Hekarî rabû efendim got em ê çît perdê kona bikutin, got em ê konekî qurmîş bikin. Efendimê xwe re bêjim ser kanîkî. Ew kan tu sanebê eva jî qorxa zor temir paşayê milî hebîye, ew jî qorxa zor temir paşayê milî be tê de dê êwirin. Wata li ser kaniyê çî di perdê kon dikutin, efendim konekî ser 124 dîrega di wir de qurmîş dikin. Ê ferzê diçetê çî di perdê kona dikute. Dibe şeveqa sibê davêje Zor Demir Paşayê Milî wexta derdikeve ser destmêja sibê dîna xwe dayê wê konekî bi ser 124 dîrega qurmîş kiriye efendimê xwe ra bêjim li serê kaniyê dibê qedera 200 mî qedera 200 deveyî ew jî dibê di qorxa wî de deve dibê tê de çêriyane êx bûne mî dibê çêriyane mexel hatine ê dibê ereb çobanek ereb namalekî ji nav dane Efendimê xwe ra bêjim kulavekî li ereb e diçe û tê navê de diwêje ji xwe re dibilîne. Belê de kerem ke. Divê Zor Temir Paşayê Milî rabû gazî du heb êlçê wê hebûn nobedarê wî bûn çi bûn gazî kirin. Cê avekî apê Xalis ra bînin. Go kuro go hûn mirine go êvara Xwedê de go evana devê hanê ev miyê hanê go ketine qorxa me. Got êvar da qorxa me gi basmîş kirin, gi xerab kirin, got hûn jî di xewê de mane, got eva binêrin, evana ji ka tucar in, tucarbaşî ne, çikanê evana rêwî ne, recal in, evana çi ne, bira derdê xwe ji me re bêjin, eger ku evana got rêwî bin, şaş bûbin, qorxa me de danîbin, bira rabin konê xwe vekin, ji vê derê herin. Eger ku got evana tucar bin, tucarbaşî bin, got çend kerî pezê me hene ez ê bimê, Ez ê bifiroşimê bira pezê xwe hilin dîsa ji qorxa me hilin derkevin herin. Got eger ku evana ji me hez bikin yê çend saleka di hêşa konê me de derbas bikin bi cînartî efendimê xwe re bêjim ez ê bînê warim konê wan rakime kêleka konê xwe bira çend saleka di hêşa konê me de bi cînartî em ê hev re derbas bikin. Efendimê xwe re bêjim merivek şandin ew meriva jî Mîna min a dengbêj bû, kilam milam dizanibûn, îja go law go herin go kilamî ji wan herd genca re bêjin. Ew ê xanimeke got hundirê kon de diçe tê, go ji xanimê re bêjin bira xanim jî deyn du hew genc jî go nava yataxa de razayne go bira bi kilamî wana rakin. Îja hat ev efendimê xwe re bêjim eva îlçî wî dengbêjê wî kilamekî yê bêje xanimê ji ka çi dibêje. Dest saet xweş kerem ke. Xanime dile me dilanî dilekî dilûdî na sere dile minî bi kulî bibirî na ya Axayê me bi selamahane ji we re dişî na ya Digavana şaş bûne di qorxa min de danî na Hetanî na çivîkan xwe de sa bêxwîn qorxa min de danenî na ya Eger evana tucar be tucar başî be bira bene çend kerî peze meneze bime bira jeriya xwe nemî ne Eger evana yên hêşa kone midan çend sala derbas bike be cînartî ne Bira kone xwe ser kaniye rakin ez ê li kêleka konê xwe konekî ser 125 dîrega jê ra vegirê îja çend saleka bira dêşa konê min ez xwe re cînartî bimîne de lo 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 Can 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 saet xweş. Ferzê digo de no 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 axa dile mi dilanî dilekî dil dîne ye. Çima tu nizanî em ne tucar in evana ne tucar başî ne ye. Du zena me kefîne bi dema niş êl eşîra mala bavê xwe qetiyane xeyîdî ne ye. Îja çima tu nizane van heta na qurbetî nedî ne ye. Eger ku zor Temir Paşayê min ji me hez bike ez ê deng li her genca bikim bira na îja bine konê. Îja sema xêrê bine zor Temir Paşayê min zor Temir Paşayê min her du genca bibî ne ye. Eger ji me hez bike me çend saleka konê xwe rakinê şa konê wî daynê derbas bike bê cînartîne de lo lo wî. Bernama me ger û geş germavê berdewam dike. Niha xalê me li vir e, em ê wî re tevahî ser çavkaniya germavê em ê piçikekî sohbet bikin. Belê apo niha ev av me dît av pir xweş e, germav e, giyadînê miletê van dera seyranê. Tu dikarî piçikekî behsa vê avê bikî ev av çi ye? 60 sal e ser vê germavê me na îşîriya min jî heye. Aile çay baxçeyesiya min jî heye. Misafirê qaydê we tê em perwer dikin. Em îkramiye dikin. Destê me çi hatiye em gustermîş dikin. Tabî beriya wî, beriya 60 salî wê de bavê me, kalê me li ser vê germavê me. Eva germava niha eva qaynaxa ana qaynax e. Devamlî derdikeve vira. Berê du hev hewzê me jêrê hebûn. Me ancak bi wana îdare dikir. Tabî yaweş yaweş îleşmişe niha heft heşt hewzê me hene. Eva ava zaf şifalî ye, zaf rind e. Eva ava ramatîzma, bêbiregê merwa kevir hebe, cîlt xastalığı anha tiliya xwe jê ke di avê de ke hemen qanî dûrdir yor yanî xûnê dide sektandinê. İşte şifayê wê zaf in. Ha yalaniz eksîkê me zaf in. Ya lê rê de, mesela ya lê çevrê de, ya lê qalacaxê de em vana zaf eksîkê me hene. A em midaxle dikin, heta ji destê me were em dikin. Peki apo xêncî vê çavkaniyê xêncî li vir av kê derê dizê? Cihekî din jî dizê an tenê li vir e? Qarşî jî dizê yanî eva dera her terefî, her terefî av dizê. Peki miletê ku tê van dera ça van ava feyde digire? Yanî ça dikeve avê we cî mî çêkirine li van dera milet tê dikeve avê, milet jin zarê xwe ve tên. Ku bimînin tune ne. Qalacaxîr tune. Yalnız hewzê me hene, miletê ji xwe re dikeve, banyoya xwe dike, derdikeve yemegê xwe dixe, mangala dixe, rojê hewa xweşî, eylenmiş dibe. Heta êvarê, êvarê derdikeve lê dixe diçe. Yanî qalacaxekî yê re bimîne mesela ji xwe re pansiyonekî bigire, odekî bigire, daha rehet bimîne, daha neşelî be, çolix çocixê xwe, ayla xwe be, ew îmkanê me tune ne. Yanî nayê namînin. Dimîne heta êvarê, êvarê eylenmiş dibin, heta zaten şev ro dixebite va dera. Gece gündüz çalışıyor. Li vir şev jî dixebite. Yanî milet pekî ciyê seknandinê tune milet ça dike? Dema tê vira kon mon vedikin çi dikin? Welle yê kon xwe re bîne kon vedigire, yê xwe re çadir bîne çadir vedige. Destê me de îmkanê me hebin çadir madirê xwe em vedigirin. Tabî em çadira kirê didin. Yanî vatandaş çi da heta êvarî 5 milyon 10 milyon xwe re eylenmiş dibe tê nonê xwe çêdike îmkanê xwe dibîne lê dixe diçe. Ev av germahiya wê çiqas e? Yanî çend pîle germ e? Çend. Hemen hemen sed 120 derece sıcaklığa wê heye. Germa wê heye. Yanî hêkê dayînî deh deqa de hêkê dikelîne. Yanî deh deqa de. Hûn hêka jî dikarin vê avê de bikelînin. Yanî em hêkê nabînin dayîne qaynaxê birî we heta em tûrekî bavê ji wan hêk kelî we. Hêka spike bixwe. Yanî ez bawerim 120 pîle zêde ye ji bo laşê mirov. Ez bawerim diherike diçe heta diçe piçikekî sar dibe milet wisa dikare bikeve avê ne wisa? Diçe hewza ev av. Na eva sê qisma diçe. Qismek diçe yê mêra, qismek diçe ya jina, eva qismê han jî diçe yê du heb zel hewz. Avê dê ez zêde jî boşe diçin yanî. Zaf kel be boşe diçin. Tabî ona gure eyer dikin yanî ona gurî mişteriya, ana gurî misafira em eyer dikin. Yek kel bixwaze kel eyer dikin, yek sar bixwaze sar eyer dikin. Em hûn wê eyerê dikarin bikin yanî çê dibe ew he. Qurbana te be. Belê spas apo. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş çavkaniya germavê bernama xwe doman niha em ê germavê tevahî bigerin. Efendimê xwe re bêjim, divê wexta evî ev kilama hanê ku gote Ferzê, Ferzê xanim jî di nava kon de diçû dihat. Gote ma her genca go eva go yek kurapê min e, yek jî go birayê min e go. Em du ema em ne tucar in, ne tucar başî ne go. Du zelam ji êl eşîra bavê xwe qetiyane xeyîdîne. Go em şaş wîne, Şev hatine ev qorxa ketiye pêşiya me, me di wê qorxa wî de danîne. Got eger ku ji me hez bike got em ê çend saleka bênê di hêşa konê wî de daynin, derbas bikin bi cînartîne. Eger ku ji me me ji wî hez kiriye madem kî nesîbê me hatiye em ê bênê çend saleka di hêşa konê wî de derbas bikin. Goyê Ferzê Hekarî daweta xwe jî nekirine. Hê daweta xwe nekirine belê xeyîdîne hatine. Bavê Hekarî zaten bavê Sedûl nedidayê. Apê wî nedayê. Efendimê xwe re bêjim. Dibê îja wata ku eva êlça çû, eva qasidê Zor Temir Paşayê Milî, wata ku çû mala Zor Temir Paşayê Milî. Ku jê re gotin ku wellahî du gencê zaf kefîle bi deman in, xerîb in. Hatine dibê êvar de wasiyane, dibê herekî nava qate yataxê qûştûkî de razane, dibê xanimeke ji nav de diçe tê, dibê mînanî keveke gozel e, gogerçîn e dibê. Bi meşa werdekê diçe tê, dibê bi dengê qulingê bi ser merva dixe qêrin qingîn e, dibê hiş aqil di serê merva namîne. Dibê du gencê zaf heyf in, mesela dibê. Di vî melmeketê te de du hevê haya dibê pehliwanê ha li pişta te bin, daha kesa nikare pişta te dayîne. Dibê Zor Temir Paşayê Milî zaf sevmîş bû, zaf şa bû. Di wî melmeketê wî de jî dibê kurê Şêxê Mûseka hebû, ev jî axayê heft êlê Mûsekî bû. Zaf merivekî zor zurbe bû. Salê xeraja heft sala jê distan. Xeraja heft sala salekî jê distan. Ew wisa feqîr dibû, çokmiş dibû. Ev miletê wî îdara xwe nedikirin. Efendimê xwe re bêjim, dibê wî ja ev ya wexta ku ev kelîme jê re got, evana ferdê li ber seriya Xwedê ji te razî be. Em devam bikin. Eka ekoro şîrîn nekin Xwedê qehra xwe van neke. Na welle. Bira piçkekê şêrîn kin bînin ya bê şerbet nabe. Belê. Efendimê xwe re bêjim. Dibê evana cara kadinê hatin Gotine Ferzê, efendimê xwe Ferzê dibê yê teza deyn li Hekarê Sedûl ke kilamekî ji van re bêje ez çika çi bêje. Hekarî hekarî Ferzê digot tu bi şurî bi mertalî tu bi kefî bi egalî tu xortekî 14 bi 15 salî qeşima te rojekî nego Ferzê xanimê qîza pê Ez ji te re bime malxê tu ji min re bime kewanî bermalî de lê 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 de lê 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 wî Ferzê digot dile min dilanî dilekî dil dîne Hekarî bego de tu rabe serê min qurbana serê te be tu rabe ji xewa şirîne Mal xerabo de tu rabe du zelamê kefine bi demanê bi serwera sekinî ne we zor temir paşayê minî we dixwaze dîwanê Go wexta hûn bere xwe dine dîwana zor temir paşayê minî yek werûne serê dîwanê jêrî ne Go yek me rûne mile dîwanê jorî ne yek me yekî ra te kelimekî neke ne firqî ne Bira zor te bir paşayê milî ne bêje vana du gerdem û gûdene bira bêje vana ya Du xorte 14 bi 15 salî ne bira aqil û kemal û merîfetê ji we bibî ne ya Ax delo lo delo lo delo lo lo wî. Belê temaşevanên hêja em niha hatine ser hewzeke dinê em ê wir sohbeta xwe bidomînin. Belê te hêca tişte got apo got kes tişt mişta tînin davêjine li vir gorî wî şikla didê piştre dibin malê ji bo xemilandinê datînine malê. Dikarî piçikekî behsa wî ji me bikî? Gelî heval. Niha ez bijîm ez hatime resma Heyanek, yoxsa resma însanek, yoxsa hêkelek, yoxsa tiştek te lazim be. One gore ji xwe re çê dikî. Çê dikî tînî datînî. Heftekî şûnda tê derdixî eynî ew resm te çi çêkiriye wisa derdikeve. Meriv be meriv derdikeve. Mesela qûş be qûş derdikeve, qartal be qartal derdikeve. Yanî çîçek be çîçek derdikeve, gul be gul derdikeve. Yanî tu çi qaydeyî çêkî Ji xwe re tînî datînî tabî elenmiş nekin yanî hinek pê nekevin destê xwe nenî di yêra xwe de bisekine. Yanî tu şiklekî bidî kaxizekî wek mînanî qertelekî çêkî bînî bavêjî vir pişt re wek mînanî kevir digre tu wê qertelê dibî malê dixemilînî. Çêkiriye min avîtiye min sadece devê poşetekî girêda av kire hundirî û avîte hundir. Wexta ku ederê hat kola me derxist eynî mesela qûş şekilinden. Yanî manzara, altî boş, eyaqlarî var. A wî qaydeyî derketiye. Yanî tu çi bixwazî wisa derdikeve. Ê baş e, na em gera xwe bidomînin, em herine cihekî din, çavkaniyekî din binêrin. wexta ku Ferzê ev kilama ji van re got, efendimê xwe re bêjim dibe ev her gencana rabûn. Teze dibê çûne dîwana Zort Emir Paşayê Milî. Zort Emir Paşayê Milî wexta ku kêfxaşî bi dan wana dibê efendimê xwe re bêjim heftek Arê da derbas û dîna xwe dayê du hev pehliwanê isan in, du hev gencê isan in kurê paşan in. Yanî hazira çêtin nebe bi ser re derbas nebûne. Dibê Zor Demir Paşa Milî evana zaf begem kirin ku ev du hev pehliwanê hane ku evana wexta ku cerdek bavêje ser konê min heqaretek zorek li min bibe evanayê go arxa min derkevin go daha pişta min nayê erdê. Go de ji herin go. Konê wana rakin, bînin kêleka konê min qurmîş bikin, konekî ser 25 dîrega qurmîş kin. Go bira ferzê ji xwe re di nava kon de here were, qulixa wana bibîne. Go hekarî Sedûl ve ji bira ji xwe re çend hefteka bira îstiraheta xwe bikin, ji xwe re di kon de razên, bixwin, kê bikin, hela çikanê xwe dê ça dike. Dibê wata çî di perdê konê wî rakirin, konê wî anî hatin li kêleka konê zor Temir Paşayê Milî ser 25 dîregan qurmîş kirin. Efendimê xwe ra bêjin ferzê ji xwe ra di orta kon da diçe tê û efendimê xwe ra bêjin baxima wan genca dinihêre. Qîz bûkê wî melmeketî jî temamê wî eğlence wana ferzê bû dibê ferzê usan e meriv di dinyayê de Dibê tu ne bikî ne bixwî lê binihêr ancax dibê meriv layîqî wê malê ye wê bermalê wê malê ye dibê wî konî de here were mev lê hişmekar dimîne. Meriv qêmîş nake lê binihêre. Lê binihêre belê. Efendimê xwe re bêjim dibê evana hatin Li rojê mesela Zor Demir Paşayê Milîn van re hogeçekî şer jî dike. Bira bi kêf zewqa xwe ji xwe re bixwin kêf kin. Efendim dibê em ê îja ji wî melmeketê wî ji kurê Şêxê Mûseka hebiye em ê ji wî xeber din. Kurê Şêxê Mûseka jî dibê jina wî ya mirî biye ew heft sal biye bî biye nezewicî biye. Efendimê xwe re bêjim jina wî ya tune biye dibê îja digere êla û eşîra bi zoma xwe re qîzeka rind bibîne jina mirtiv jî zaf bedew ye gotiye hetanî ez jineka jina mirtiv bedewtir rindtir nebînim ez nazewicim. Ewî jina xwe ve jî zaf ji hev hez kiribûne jina wî jî dimire. Dibê navê jinikê jî Fatik biye dibê arê de dibê zeman derbas dibe Zor Temir Paşayê Milî bi wezîr wekîlê xwe ve ew qal êla û eşîra bi zoma digerin tu jineke ji jina mirtiv bedewtir bibîne layîqî xwe tune. Dibê rojekî mirtiv jî digere ji Îran digere, Turan digere, şehera ji gunda digere rojek tê li wî konî Ji xwe re mesela hine rûn top bike, hine penêr bistîne, çi bike bala xwe dayê. Qîzeka din dare konda diçe tê, mînanî hîv roj şemal dide, meriv hişmekar e, wexta mirtiv divê ca dayê me re tiştekî bîne were, sedeqekî tiştekî bîne bide min, mirtivê xwe re bîne divê ez ê herim. Eva diçe derê eyarekî miya vedike, Kile rûn derdixe, dibê mirtiv dibê derê eyarê xwe veke, ewa derê eyêr vedike, mirtiv wexta ku jêr va li keçikê dinihêre, li wê derê di boşka kaniyê de dikeve avê xwe va diçe. Hiş di serê mirtiv derdikeve, bedewbûna keçikê ne dibê kur û dibê ez min got qey dinyayê de bedew ser jina min re tune, demekî ser jina min re bel ez boşine vî zehmetê hanê jina xwe re dibînim. Wellehî dibê erê. Dibê ez ê dibê ez ê jina xwe berdim da jina xwe xweyî jî nakim ez ê vê keşkê belkî ji xwe re dibim diçim. Zortemir Paşa dibêje vî. Naxir ev mirtiv dibêje ev mirtivê ku digere ew rûmûn tişta top dike. Efendim dibê eva radibe lê dixe şev tê şeva nîvê şevê ferzê dîna xwe dayê wata ku rûn dayê ewa ket xwe va çû ferzê gazî cariyê xwe Gazî Qîzbûkê zor Temir Paşayê milî kir got yaw hela warin got serê min kete got serê min kete belayê got ez ji belakî xilas bûm ez îkincî ketime bela du da got eva Şerbetê ji me te hela şerbetê gulmekî hilde. İşte razî be. Bon çabe wan kevan. Eva du cara min re tînin şerbeta min şîrin nekin. Qey şekir tune. Ez bak. Efendim xwe ra bêjim. Dibê mertib wexta ket xwe va çû, Ferzê hat gazî qîz bûka kir got, Mertib hildin got, eva kurê kerê bû bela serê min got, biherin bavine ji kaniyê derxin, bavine doşka kaniyê, deja germa havînê lê dixe, ew rûnî wî eyarê wî tijî rûn biye, rûn dihele ew eyarê rûn. Devê eyar hema sa ser da tê, isa dibe di rûn de dimîne, tava havînê didê, daha radibe dîna xwedê nikare ji rûn ji evê lingê xwe bavêje. Esa xwe va diçe ewana ji de ya qîz bûkê zor Temir Paşayê milî têne dine ber şiva isa dikin mirtibê te yanî jî îdare dixin. Mirtib dixin. Dara lê dixin. Şiva mirtib dikutin yanî bana lê dixin şiva lê dixin dibê çima tu vî îşî hanî bî werî vê derê çav ferzê kevî xwe va herî mesela te çav berî keç. Ferzê jî hezkiriyê wî heye, hekariye. Hekarî û kurapê wî ye, dilketî wê ye, him jî hezkirî wê ye melê. Dibêja wexta ku evana avîtine doşka kaniyê mirdiv divê bira ji xwe re doşka kaniya bizan wextekî nihêrî wê stêrk li esmana diçilbinin şev hatiye şeva nîvê şevê hema sa ew rûnî wî li ser qerimiye diha nikare rê bihere. Hêdî hêdî bi dilekî kul eyarê vikî bana davêje ser milê xwe berê xwe dide mala xwe Tê cem jina xwe nava jin zarê xwe cem Fatikê. Çavê jinikê jî lê ye ku riya mirtiv maye dibê. A mirtiv niha bê lazeka dinê bê, saeteka dinê bê, dîna xwe dayê tu mirtiv nehat. Gêj dengê ji wexteka şevê mirtiv hat, mirtiv halekî xerab rûn ser de rijiyaye hatiye kutanê weyzeteke bozik. Got mirtiv got kurê kerê got çi hate serê te got qîzeke mînanî min jineke mîna min got rastî te hatiye elahê got demekî tu min qayîl nînî. Dîna xwedayê mirtiv pozî pirçiye got jê re da xebere got qîza kerê got min qey got tu bedewî ser te re bedew tunen got ez îro çûm min qîzek di êla Zortemir Paşayê milî da dît got ew keşka got tu qey avê li destî wî dikî got tu nabî çere got wêya. Îro şûna got daz ne te re parz dikim ne rûn tînim ne ar tînim tiştek tînim xêra te got daha ji min re tune. Hela got binêre. Îdî tu bedewa dilê min nînî, îdî ferzê bedewa dilê min e. Got daha dilê min ji te derket got daha êdî min anca ew qîza begem kiriye got ez ji xwe re vî keşkê bînim wermê got daha ez bona te evî halê han da vî zehmetî dikişînim bona çi ye got tu kêrî min nayê. Yek ji wî gokurê kerê hela binêra got Zor Demir Paşayê Milî Axayê heft êlê Mûsekan e. Got îsal heft sal e dilê wî got di me de ne. Ez ê bêjim bira bê serê te jî yeke min sibê ji xwe re bihere got. Ez layiqî te nînim tu hê ser de tê dî me îtirafa vira jî me dikî haşa. Rabû efendimê xwe re bêjim. Ev jinikê va yek ji wî yek jinikê mirtib darek li qafê jinikê xist serê jinikê şikest jinik şev nîvê şevê Çû mala Zor Temir Paşayê Milê efendimê xwe, mala kurê Şêxê Mûseka zîl hebû. Zîl basmîş kir dibê kurê Şêxê Mûseka derkete derva kuro got hela binêrin çika ev jina mirtiv Fatik hatiye çi? Wata ku derî vekir gote axê got axa got ne tu bî ne navê te be gote kurê Şêxê Mûsa. Got ez girtim dame mirtibekî xwe Got mirtibê min îro çiye rûn top kiriye li êla geriya got êla zor Temir Paşayê milî de got qîzek dîtiye hatiye beziya min gotiye dayîdî îro şûna ez ne te xweyî dikim çav berî wê keşkê da got li min xistiye lê min ez kirim me çi halî got were serî wî jê ke min ji xwe re bîne were. Dibê ewî gote gazî mirtib kir got kuro mirtib got kurê kerî got ez serê te jî yekim got ez axayê heft êlan me law got xelqê bêje an lê xist mirtibekî xwe kuşt jina wî ji xwe re bi destê zorê jî stan got min re yaxişmîş nabe got here got careke got sibê got Tu hazirliga xwe bibîne, ez ê hespê xwe siyar bim, ez û tu va got em ê bajûne derê wî konî, got ez çend sal e digerim van êla van zoma van eşîra van şehera got min tu qîzek nehişt got yeke ji jina te bedewtir min nedî. Min bidîta got min ê hazir bi ji xwe re baniya bihata. Min hêviya te nedîşt. Temam got axa got sibê tu min re siyar be, got ez ê ji pêşiya hespê te kevim, rex te kevim, got em ê bêne Hêşa konê ferzê got eger ew gotina min bû zaten got heminî min çi gotiye tê min xelat bikî. Got eger gotina min nebû got serê min jê ke got xwîna min li te helal be li derê kon. Efendim wexta ku sibê zû sibe ren bû Kurê Şêxê Mûsa ka gote êlçikî xwe got kuro gazî mirtib kin dereng got em ê herne. Êla Zor Temir Paşayê Milî. Em hene dişkan kon bimîne ew çito qîz e. Dibê wexta hatin efendimê xwe re bêjim. Derê kon sekinîn efendimê xwe re bêjim. Dîna xwe dayê erebekî di nava pêzan e di qorxê de berxa berdayê kudikê deva lê qelibandiye Wê berxa miya diçêrîne, cinihekî dêstan e, diçe tê, dibê îja kilamekî wî çaxî ji ereb re dibêje, çika yê çi bêje. Digo wî delala ela dela ela dela ela ela ereba dela ela wî. Dile mi dilanî dilekî dilûdî ne de tu rabe dîna xwe bide çikanê Dîna xwe dime xanimekî dorta konda dimeşe bi meşa qulingê bi meşa werdekê diçe tê bi dengê qulingê bi semşta şirî dixe qîrîn û qîngî enewî. Ez nizanim gelo eva xanima ne xanima te li mêr e gelo li mêr nî ne delalê dilê wê kese ye gelo ya tu nî ne wî gelo tu dila ser axayê te ra dihebîne yanî na ehebîne delo lo delo lo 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 wî. Ereb digo delo lo axa û dile mi dilanî dilekî dil dî ne Law ne xehera va îngilî xebera ji min ra ne ji xanima min ra ne dikrî ne Çima tu nizanî delalê dilê xanima min e karê emrê wî 14 ye 15 nî ne Birayê wê Sadulê piçûk e emrê wî 13 ye helayê 14 nî ne ye. Evana du zelamê kefîlem deman êl eşîra mala bavê xwe qetiyane xeydîne delo lo wî. Şaşmîne di qorxa Zor Temir Paşa milî da evana ku dike dema te da berdanê lê qelibandine. Îja berx li berdanê ku dike deva lê diqelibî ne ye. Gola û li xehere van gilî xebera ji xanima min re ne wê jela û ne bilîne deno lo wî. Go çima tu nizanî erebê cinhekî nava guhê te de li xeye. Golingekî terikê famenekî da bimîne ye. Menekî te nava kona bigerîne deno lo em. Lê xehere law van gilî xebera ji ereb ereb ra nebêje nedikîne deno lo wî. Belê temaşevanên hêja em qanyona gîhadînê gera xwe didomînin hem qanyon hem germava gîhadînê na em hatin ber pireke xweza. Ev pireke xweza ye, qedera 60 70 metreyê dirêjaya wî heye lê nehatiye çêkirin. Ez bawerim avê xwe kevir qul kiriye wisa dertê. Alîkê re dikeve alîkê re dertê. Niha em ê ser wî piçikekî biaxivin. Kerema xwe dikarî behsa pirê bikî me re? Bavê min wele pire tabî nayê bîra me. Yanî hezar sal e, 2000 sal e meriv nizane dide wî çayê de derbas dibe. Pire pireke zaf manzaralî ye. Zaf rind e. Tabî av niha zaf e em nikarin kene bin wê. Yanî em niha nikarin bin ra derbas bin ne wisa ji ber ku av gur e. Av zaf e, av bol e em nikarin. A jî havînê ku av kêm dibe em dikevine binî. Niha binê pirê de zaf manzara heye. Sankî te özel olarak stûn birîne dayîne binî çêkirine jor de av tê. Di nava wî de jî kevirekî zaf mezin heye. Di orta wî kevirê de jî ava kel derdikeve. Wexta ava kel derdikeve dora wî jî mer mesî digerin. Binê wê pirê de jî ava kel dertê. Ava kel derdikeve nava kevir de. Nava ava sar de di kevir di orta ava sar de ne, di orta wî kevirê de jî ava kel derdikeve. Ji em diçin tavî havînê em tên xwe re digerin mesela mesiya digirin. Em tên îca xwe re ew ser wî kevirê rûdinên, dora wî kevirê jî hema sa mar mesî digerin. Yanî çak qaydê ziyaretekî mesela qaydê ewekî yanî zaf xweş e. Hûn careke werin havînê wexta av kêm bû ez we têxme binî hûn manzarê darin bikişînin, darin bigerin. Hûn ser çava re hatine. Xwe re mel me ketê we bigerin. Belê. Hûn xwe jî dibînin. Temaşevanên hêja em niha bilindaya me 50 metreyî zêdetir e. Ji ber ku em nekevin em bernama xwe vira biqedînin û biçine cihekî din. Ê kerem ke. Ê kerem. Evî dîna xwe dayê Ereb ev kilama anê jê re got, Eremê cinahekî nava guhê wî de lêxe, got heqetan got law gote mirtibê xwe got mirtib got deje bajo got em ji Ereb dûr kem eva şivaneke goyê cinahekî nava guhê me de lêxe got manegê min nava kona bigerîne got jinê min darkolka bikujin got belê jî en îsî ev e got Ela me herin çika ji xanimê re jî ez kilamekî bêjim çika xanimî jî ela min begem dike nake ka ela gotina xanimê çi ye çi nîne. De kerem ke saet xweş. Dibêje hatine derê kon dîna xwe dayê Ferzê xanim bi meşa werdekê dimeşe bi dengê qulingê bi dengê şirîn diçe tê efendimê xwe re bêjim çî di perdê kona dikute Efendim nava kon diçe tê qulixa mêvana efendimê xwe re bêjim cînara dibîne. Îja wî çaxî kilamekî ji Ferzê re got çika Ferzê çi dibêje. Ereb dibe de ne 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 de ne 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 de ne ne Hekarî digo dilê lê xanimê dilê min dilanî dilekî dil û dî ye. Ya gelo xanima min li me re yanî li mernî ne delalê dilê xanima min keseye gelo yan tunî ne ye. Xanima min mînanî keweke gozine go gerçî ne bi meşan werdeke dimeşe ye. Bi denge şirîn denge qulinge dixe qîrîn û qîngî ne ye. Hiş aqil li serê mervata ji bedemiya xanimê namîne de lo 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 wî. Ferzê digo la kure kere ye. Meriv axa be la o çima tu nizanî ye. Paşa be meriv la o axatiya xwe dike qarşî kone xelqê menegê xwe nabezîne ye. Nakeme cilid û bezazê di hêşa kone xelqê de menegê xwe nabezîne ye. Gola meriv lafa navê jenqîzê xelqê nadikrî ne ye. Çima tu nizanî delalê dilê min hekarî emrê wî 14 ye 15 nî ne ye. Sedul birayê min e kewê gozinî go gerçî ne ye. Ji bona min êl eşîra mala bavê xwe qetiyane xeyîdî ne ye. Em şaşûne me qorxa zarte min paşayê milî da danî ne ye. Em ê çend saleka de şakone zarte min paşayê milî da derbas bikim cînartîne deno lomî. Midî kure şexê Musa gaga xanimê dilê mikîne kî ne ye. De tu ra be taseng çeqilmastê miyaj axayê xwe ra bîne ye. Îja bira axayê temqinya etê dila bikene demine vay. Xanima xwe bibîne evana kedir û kesera xanimê dilê min da nemîne ye. Gola û taseng çeqilmastê miya çima tu nizanî cem ferzê xanimê tiştek nîne ye. Gola û tu cara ji kûçke mînanî te ra tu nîne de lo lo wî. Belê. Gul me şerbet vexwe. Saeta te xweş, bi rastî dengê te jî pir xweş bû. Te stranekî û çîrokekî xweş me re got. Ji ber ku çîrokên Kurda, derdên Kurda zaf in, çîrokê wan jî dirêj in. Çîrokê wan xilas nabin. Destê te sax be, saeta te xweş be.